Xelefim xelefim heware mîr heware mîr heware Ez xelefim xelefim ezî şêbegî botan Xwedê şûrê sadefim. Ev demê we baş. Bernameyê nizîktirê vê carê bi wekî me gotî em geştine Duhokê. Nizîktira vê carê dê hunermendekî bû em nizîkîn. Bes berî karê hunerî da bizanîn ka mijîlî çi ne. Ya Allah Xwedê xwedê. Sihet ha? Ji destê rast bi dest bikî. Ya welê hatî. Mandî Xêr hatî çi hal e? Ev Elind Hazim hunermend bes berî em behsê hunerî bikin çikî berî nike ji me got. Hîn mijîlî çi ne hîn çi dikin vêrê? Xwedê em şerîkî Şerîka çi? Şerîka bavê min em xwe kesabetê dikin. Tu çi şolkî dev bavê xwe yani? Xwedê hinde ca hinde şol û molê teyne ez harî wa dikem gel wa şol dikem. Ya çi ye ya çi ye? Ya neqlê ye ya muqawilat e ya neqla gazê ye bes ev e ofîsa gazê ye nûke. Vê ca gaz kîrê û huner kîrê hey xwe diş talan. Êma bavê min ev e hindî min bi heta nûke her vê şolê diket ma heke ev e nebî dê. Hey maro maro bêjin. Kaş bilê terkî be. Xwedê ema ev ev e cihê me ye. El vêrên de ca dirînim cihê revendê biraya xwe gel cemaet. Ez çilvaro nenivîsî em got belkî tiştekî Tu li vêrê nabê ne ne tu li vêrê nabê. Ê wekî dî çil Ev vêrê ye û em vêrê dirînîn heko meselen saye qîmet tên û ev vêrê jî Ki meşûlek hebî li vêrê. Ev e jî ev e êkem. Heko bavê min hindî min ev îskaniyet hajû. Ev e îskaniye. Ve pê çi bû Newrozê. Vî vî taswîrî ye. Ev e çi bû Newrozê ji van. Rismek bi xwe girt bû. Heko pê çûyne Newrozê. Ew li vêrê bûn. Sala çendê? Xwedê bîram diri salê nayê. Bes ez bêjim hingî ez nebûbûm. Yanî ji mêje bû. Bes pişta wê derket bi bijandî keyfa wî pê tê pava yanî cara bijnê hema ji vê yê dest a bavê min ji vê yê dest pê kirî. Wanê hemî xelk wisa hazir kin hema elind bi huneriyê bîye ev elinde. Bo kê nanê timbilkê xariye. Wallahî ew jî weye. Bavê te şûlê te yê mirtah wextê tu tê harî wana dikî û şûla bû. Ne wala ne yê mirtah. Bê sebeb. Erê bi xwe. Bêje te heta te kir ba baştir bî. Eve çi ne? Eve te kirîne an bavê te danê li vêrê? Ne eve Eve cûrê seyaran heye em neqlê pê dikeyn mesela materyelê teyn dî hindek heşt 20 hezar hindek 36 hezar eve neqla gazê ne dîne. Siya qetavan ji tu kî Taban bre desa te yek tirosê ye. Maşallah. Te xêr e. Vêca dano ke behsê hunerê bikîn. Ekî tu nike stranekê tomar dikî. Belê. Teqrîben çend car tu dubare dikî? Nebî te medhe cara dibêjim. Gelek cara stran gotin hesteke heko tu dibêjî strana min ya ya min ne ya bi rehmet bît hunermendê mezin Mihemed Arifî Maro eva min gotiye ve. Min wextê têst gotî ew têst bû hema têst bû min ya têst bû min belav kirî. Min careka dî negot ev e. Ya ji xira pitir te dubare kirî kîş kîş stran bû? FM One da hebû projeyekê min ê FM One straneka mesîhî bû. Ji ber kelîmata û fonotîkê ew. Bîra te ye an ne? Eger nikim te ji ber kirî an ne? Min û geş ber. Ya ki xwê leclê canê Oğlum rîşê baranê Tenî mon kîta Urxetê macrê tanê Urxetê macrê tanê û moxzîlo xwe. Allah wan bi dereceyê me. Çi xwarinek vexwarinek te li xwe heram kiriye ji ber dengê xwe? Ne bi Xwedê ez hemî tişta maşallah dixwim. Bêhêve mesela filfilê tîj in çi zan? Ne keyfa min gelek tiştê tîj nayê. Hunerî, strangotinê çi pêşkêşî te kiriye çi ji te standiye? Eva pêşkêşî min kirî mezintirîn tişt e keyfa xelkî bi min têt. Xelk heşm dikin çi zarok bin çi dan emir bin ew mezintirîn xelat e. Ya ji min wergirtî jî. Stran gotinê pîçekê sihet e, pîçeke sindek ca yanî zêde dixwastî. Boçi hemî gava stranê yê folklorî yê kevn tu dibêjî? Ez gelek hez jê dikem û ez hez dikem cihêlê emrê me jî hez jê bikem. Kî ji xwe re xweştir in defte? Ji Mihemed Arif Cizîrî ye, Kawîs Axa ye. Ji ev suala bi zehmet e şivan. Yani mesela em mobayla te bêjîn. Zêdetir stranê kê tê dane? Gelek wê xwe deme va strana mesela. Deng tê? Cewekê taybet tê heye. Tu nav nav trombêlê de zêde dengî diyê an jî kêm. Erê Xwedê ez dengê for bikem. Ev ev rehmet bîtî sibê ev for bikem. Çûme çiya çiya bilindên cana min Tevçî min û mêrg û gundên şirîne Çûme çiya çiya bilindên cana min Tevçî min û mêrg û gundên dilalê. Car pê tê li Duhokê, carê li Hewlêrê, car car jî em bînî tu yê li derve. Çawa jiyan wisa derbas bir? Xwedê li Duhokê hindîke Duhokê ye îstîrahet e û Hevlêrê jî hinde ca şol û mol in û li derve jî eve ji mêj em neçûyn. Ji bîra min çav çi berçav kim ber te? Wila mam Giran anî erzan e. Eve hediyeke wila hevala Kemal eyd mîlada min a bû min kirî li sala 2015. Eve şu wextî were li defte? Hevalekê te an hevaleka te? Ne hevalekê min. Hevaleka te va kirin hevaleka te. Ne xwedê. Ne heval dine min ne hevalêt min dine. Hevalet min dine. Her du. Çi mesela vî staylê te ye? Hemû handî bîne rihê te tên û serê te hû. Ê pa ma wisa ez nizam modêla wa. Hema de ca ku em çine helaqê bo me car em bêne hît ke. Mal mesela bavê te dêka te çi caran bêşta te rêyê xwe çêke. Xwedê hinde ca biştê bisa mireteb kêm ke heke na wila. Berî nû gende cat got bavê min bes. Hani bo min jî ez hind hejê nakem dirêj kem ew dîkem bes hema li hed. Ma nûke gelek in. Ne ne mireteb in. Keyfan pê tê de gef dilê ewe nîne da jê vekem bira. Gel berî ne dîsa biçe ji derve. Xwedê êk deqa li vêrê ez nademe bi hemî dinya. Êk deqa. Ji derê bijî. Ne mustehîl e. Baş e heke sibahî Xwedê bi rizqê te kir û te kiçkek îna û te jiyana hevjîniyê pêk înî. Gote te elin an ez an huner. Tu çi bêjî? Hunerê min te rastî jî divêt ez ez hunerî bo zewqa xwe dikem. Min gote birayê xwe jî. Hunerî nan pê ve nayet. Yanî heke gelek pê têk çît ku el mal bi xwe odê ezif dikem. Ma çi mirov ew sava û te çi lê kir? Te dilê min ji vê şûlê jî reş kir. Do zêdetir jiyana te bizanîn û zêdetir nizîkî te bîn. Pênc pisyar bersivê ples miş te bê. Sê sîfatê hunermendê serkeftî. Muedeb, eslê xwe ji bîr neket, mexrûr nebît. Sê tişta tu gele pê têk çî pê êciz bî di jiyana xwe de. Direw, direw, direw. Sê xwarina tu şê hazir kî. Nan û tehîn. Tehîna Amêdî an ya Me'melê? Hêkê têkvedayî jî ez zanim. Xwedê wê rojê min bacan rîn û temate jî min çêkiribûn. Yanî hat. Xilas nebû. Şeytanî. Bes min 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 hêkek havête di nav de exîrê. Da pa bîte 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 xwarin. Sê kara tu hez kî nûke encam bidî. Xwezî ez çiba me matarî min sefer kiriba. Xwezî nûke şolê min gelek neban min straneka xweş dilê hemiya çêkiriba. Xwezî ez têr nivisba. Sê strana bo min bêje hemî gavayê li ser ezmanê te. Hesen Qela, Hinde ca ez bi xwe hema bo dilê xwe mewala dibêjim. Hema av nav dikevî. Bes Xwedê zan ez behsê çi dikem. Ez heş Nazliyê jî dikem. Dê ka Nazliyê bo me bêje. Nazliyê lê Nazliyê eman eman lê Nazliyê çil biskê û çil keziyê min xulam de qal eniyê eman eman lê Nazliyê hey delalê Nazê hat û ji Diyarbekir. Delal hat û ji Diyarbekir cilê Kurdî li ber xwe kir. Te mala elind xêrav kir. Xwedê nekir. Eman eman lê nazliyê ey delalê. Nazliyê lê nazliyê eman eman lê nazliyê 40 biskê 40 keziyê min xulam de qal eniyê hey delalê. Memnûnê te ne we dergeh bo me vekir em ji Hewlêrê hatîne Duhokê de Hîn ser çava nizîktir bin hatin. jiyana we û we ji nizîktir bin yas. Gelek spas bo hewe, mala hewe ava, destê te hewe xweş be. Her bijî. Gelek spas Dest xweş. serkeftî be. Her bijî.